Zindana Amedê mirov tên kuştin, ji girtîgehê meyt derdikevin. Bi sedan mirov seqetman û ji ber îşkenceya ku dîtine dîn bûn. Li dijî yên dixwazin rûmet û mirovahiya xwe biparêzin, hûn ji mirinê û îtirafkariyê pê ve rêyekê nahêlin. Em têkoşînek mafdar û rewa dimeşînin. Em ji bo jiyaneke azad şer dikin. Hûn mededarizînin, lêbelê hûn mafê me yê parastinê dahî xesp dikin. Dev jî parastina nasnameya xwe ya siyasî berdin, derfeta me ya parastina mirovahiya xwe dahî nemaye. Ji bo rûmeta me û azadiya me, Mazlûm Doğan, Ferhat Kurtay, Necmî Öner, Mahmud Zengin û Eşref Anîq dawî li jiyana xwe anîn. Bunların bu davayla bir alakası yok Hayri Durmuş. Davayla ilgili konuş, davayla. Ez li ser navê doza azadiyê dipeyivim. Ez wekî şervanekî azadiyê yê gelê xwe ji bo protestokirina polîtîkayên wê yên wehşî ji vê keliyê şûn ve dest bi rojiya mirinê dikim. Min li hember gelê xwe peywirên xwe tam pêk neanî. Ji ber vê jî bera li ser kevirê gora min binivîsim ku li hember gelê xwe deyndar mir. Wê evdanîşina min a dawî be, êdî tu wateya derketina dadgehê ku mafê parastina siyasî tê astenkirin ji bo me nemaye. Wekî dawî jî dixwazim veya bêjim, ên ku dibêjin wê ji bo vî gelî têkoşîn bikin, divê têkoşîna leşkerî esas bigirin. Heta ku berxwedanek çekdarî nebe, mêtingerî tücar nikare bê têkbirin. Duruşma bitmiştir. Ben Kemal Bir, ölüm orucuna başlıyorum. Ben Ali Çiçek. Partimiz bize teslimiyeti de yüzüyle öğretti.